بری بچم کار نینه از نزبریم گلی هوالان و شانا زندی جانیه بکرین جبر و چنده تایبتی هوال هم به سلوگان خواه هم به چپک خواه هم به تلیه خواه بینه پیش پانکارت یا بود دانه vereyim. Dane vereyim. Şarjayı gelin. Renk. Tamam. Tamam mı? Tamam. Gelime hicab. Gelime hicab. Hoş kubra elmeyin aziz. Vek hundizanın vaya neziki mehekeye em gelle Kürt jiboy zamanı Kürdi tekuşina xwe bilintir û xurtir dikin bi bûneya pazê gulanê li dehan bajaran li dehan navçeyan ji boy zamanê Kurdî gelek bername hatin sazkirin me wek hemû saziyên zamanê Kurdî Dem Parti DBP gelek saziyên demokratik tevgera jinên azad tevgera ciwanên Kurd bi Kurd û kurmancî hemû Kurdên xwebûn parêz azadîxwaz û şoreşger têkoşîna xwe li hemû derên ku Kurd lê dijîn bilind kir me bi hev re careke din got bi sedan sala zimanê Kurdî tê qedexe kirin zimanê Kurdî tê dorpêç kirin hewil hat dayîn ku zimanê Kurdî ji holê bê rakirin lê wekî hûn jî zanin zimanê Kurdî xwedî dîrokeke bi 10,000 salan e wekî çiyayan qahîme wekî deryayan kûr e wekî esmanan serbilind e reh û gehên zimanê Kurdî xwe berdidin kûrahiya dîrokê ji ber wê çendê êrişên hemû dagirkeran mêtîngeran ketxwaran destlardaran hem de encama têkoşîna azadiya gelê Kurd e hem jî de encama dîrokîbûyîn civakîbûyîn û dewlemendbûyîna zimanê Kurdî têk çûn em îro li bê derê li ber wargeha Ahmedê Xanî li deşta Bazî de bi hêsanî dikarin êdî îlan bikin hewildanên ji holê rakirina zimanê Kurdî têk çûn berxwedan û têkoşîna zimanê Kurdî bi ser ketiye êdî tu hêz tu qawet nikarin zimanê Kurdî ji holê rakin ji ber wê çendê em bang û gazî li destlardariya dewleta Tirk dikin Rezar Abdullah Öcalan bang û gaziya aştî û civarda demokratik kir Ziman jiyan nave Ziman jiyan nave jiyan nave Rezar Abdullah Öcalan de heman demê de bi dehan salan e ji bo ku li ser bingeha azadiya mafê hemû gelan û mafê Kurd di nava têkoşîneke aştiyê de ye em heta dawiyê bi banga Rezar Abdullah Öcalan'ın em heta dawiyê bi hewildanên têkoşîna Rezar Abdullah Öcalan ya aştî azadî û civardeka demokratikin lê divê em vê jî baş bizanin
Reza Abdullah Öcalan ji boy ziman wiha dibêje zimanê dayî ki ji nan û avê girîngtir e eger neteweyek ji zimanê xwe dûr bikeve bêhîş bêdil û bêgiyan dimîne xwedî lê derketina zimanê Kurdî xwedî lê derketina hemû mirovahiyê ye em jî dibêjin eger li vî welatî dê aşitiyek pêk bê dibe pêşiyê hemû tecrît û dorpêçkirinên li ser Reza Abdullah Öcalan û li ser zimanê Kurdî ji holê bên rakirin. Em gelê Kurd daxwazên xwe yên zimanê Kurdî bi awayekî zelal dibêjin ku me di bavê mehekê de jî bi awayekî zelal gotin. Gelê me hêja di kîjan fikr û ramanê de be felsefeya wa bîrdoziya wan polîtîkaya wan çi be bila bibe hemû hêzên Kurd hemû partî û sazên Kurd hemû gelê Kurd daxwazên xwe yên ji bo zimanê Kurdî wartînin ziman yek dibe zimanê Kurdî bibe xwedî stûtû di zagûna bingehîn de an gur di make zagonê de bi awayekî fermîciyê xwe bigire du dibe ji zarokxaneyan an ku ji pêş dibistanan heta zanîngehayan di hemû merheleyên perwerdehiyê de zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehiyê sesê dibe hemû zagonên pêşa zimanê Kurdî û hemû tiryarên li pêşa zimanê Kurdî astengin ji holê bên rakirin. Çar dibe hemû nav û cihên hemû navên cih û tiştên ku berê Kurdî bûn paşî bûne Tirkî dîsa li Kurdî bên vegerandin. Bêguman ji bo pêkhatina van jî dibe gelê Kurd bi awayekî bênazkirin di qanûnan da di fermiyetê da navê Kurdan navê welatê Kurdan nasnameya Kurdan çanda Kurdan dîroka Kurdan hemû nirxên neteweya Kurd bênazkirin dibe mahvê xwe rêvebirina gelê Kurd bênazkirin û ji aliyê siyasî û huquqî ve bêmîsogerkirin her wekî din bang û gaziya me li hemû gelê Kurd e ey siyasetmedarên Kurd hevşeradarên Kurd ciwanên Kurd partî sazî û dezgehên Kurd ji bo va daxwazên me yên ji bo Kurdî têkoşîna xwe li her derê bilind bikin. Zimanê me rûme dameye zimanê me rûme dameye zimanê me rûme dameye em wek neteweya Kurd li dor zimanê xwe bibin yek bibin xelek û yekîtiya xwe ya neteweyî ya azad û demokratîk pêk bînin. Her dîsa em bang û gazî li hemû gelê xwe dikin ey gelê me têkuşer bizanibin ku zimanê Kurdî ji holê rabe em jî di nava demê de dê ji holê rabin ji ber wê çendê em wek gelê Kurd malên xwe kolanên xwe gundên xwe mezrayên xwe bazarên xwe hemû jîngeyên xwe bikin zanîngehên Kurdî bikin dibistanên Kurdî bikin Kurdîgeh em bang û gazî li hemû partî û derdorên şoreşger
en leher çarmının Kürdistan, Türkiye u cihan dikin. Zamanı Kurdi ne tane nırxaki Kurdanım. Zamanı Kurdi nırxaki mirovahiyeyim. Ciber ve çendim. Peyvira hemu mirovahiyeyim. Ku zamanı Kurdi biparezem. Peyvira hemu şoreşkeran, hemu bavermendan, hemu azadi khwazan, hemu mirovahi parezan eve ku zamanı Kurdi biparezin. Em jî wekî gelê Kurd yê welatparêz, şoreşger û demokrat xwe bûn parêz û azadîrêz. Îro li ber tirbeya Ahmedê Xanî, li wargeha Ahmedê Xanî careke din, soz didin. Em soz didin memûzîn. Soz didin Xecû Siyabend, soz didin Edro Derveş Evdî. Em soz didin hemû cengoriyên azadiyê. Soz didin kirafs û fîstanên dayîkên Kurd, bisk û keziyên dapîrên Kurd. Soz didin şal û şapîkên bapîrên Kurd. Em ê ala zimanê Kurdî li her derê Kurdistanê û li her derê cîhanê bilind bikin. Em ê ji bo zimanê Kurdî jiyana xwe bidin. Em ê ji bo zimanê Kurdî her dem û li her derê têkoşîneke bêhempa bimeşînin. Kî be bila bibe, kî can hêz be bila bibe, li bin navê çi be bila bibe. Em ê tu hêzan li pêşberî xwe asteng nebînin ji bo zimanê Kurdî. Em îro Sisiye Hezîranê bi giyanê Ahmedê Xanî, bi giyanê hemî têkoşerên azadiyê careke din bang dikin. Ey gelê Kurd, roj roja bilindkirina têkoşîna Kurdî ye. Roj roja hînbûn, hînkirin û belavkirina xebatên zimanê Kurdî ye. Wek dawiyên dibêjin bijî têkoşîna zimanê Kurdî, bijî zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me, nasname me, rûmeta me û xeta me asora. Em vê derê gelek spasiyên xwe ji bo çapemeniyê ji bo gelê me dikin. Bijî zimanê Kurdî. Bijî zimanê Kurdî. Bijî zimanê Kurdî. Bijî zimanê Kurdî. Zimanê me rûmeta me ye. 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 Bijî zimanê